Hedîqa Azadî bajarê Qamişlo ne. Em hatine piştgirtiya YPJ'ê bikin. Ji ber YPJ îro 12 sal şerê çeta û DAIŞ'a dike. Îro Reîsê Sûrî Ehmed Şere dibê ez îhtîrafê bi jinê nakim. Gava bi YPJ'ê neke bi jinê hema nake. Em giş YPJ'ê ne û li pişta YPJ'ê ne. Ew qas ker û şer û berxwedan û şehîd bi hezara me danîne. YPJ'ê bi hezara şehîd danîne ji bona ku azad bibin. Em ê pevre azad bibin yan em ê pevre tekoşînê bikin. Ji ber YPJ'ê jî zarokê me ne, keçikê me ne. Em îro piştgirtiya wa dikin û hetanî gi ew dewleta Sûrî Reîs Ehmed Şere gi îhtîrafê bi jinê neke, bi YPJ'ê neke, bi jinê nake. Ji ber YPJ'ê ji bo her çar perçê Kurdistan jî tekoşîn û berxwedan kiriye û ji bo jinê cîhanê jî kiriye. Yanî heta jinê cîhanê dihatin vê Sûriya me, dihatin Rojava, digokaniyê mêva jinê YPJ'ê binerin bê çi dikin, Bê çi qasî berxwedanê dikin li hemberî va çeta, va tendira, va DAIŞ'a disekinin û şer dikin. Yanî ev 12 salê wa şer dikin û bi hezara şehîd danîne û bi hezara birîndar û gazî ne. Em giş YPJ'ê ne û li pişta YPJ'ê ne. Heta îhtîraf bi hevalê jin nebe, bi YPJ'ê nebe, em ê tekoşînê û berxwedanê bikin. Ji xwe hûn dizanin îro li bajarê Qamişlo Parka Azadî şahiyek heye ji bo YPJ'ê. Ji ber gelê Kurd bi taybet jina Kurd YPJ'ê wek îrade ji xwe re dibîne. YPJ îrada jinê Kurd e. Ema îro di destûra van dewletê navnetewî de bi taybet di nav nîzama Sûrî de ev hikûmeta demkî dibêje em YPJ'ê qebûl nakin. Em jî dibêjin YPJ'ê em parastin, hemî jinê, hemî pêkhateyê jin parastin. Em ti carî ji bo ku YPJ'ê em bêjin pêşketinê YPJ'ê em dibêjin em li pişta we ne. Em her jinekî Kurd YPJ'ê ne û her kes bera baş bizanibe YPJ'ê li ber xwe da û îrada xwe isbat kir û heta roja îro jî heger Her kes van dike divê YPJ îrada me ye ema heqîqet e ku em bêjin li ber çavê cîhanê hemî çê bû ji ber YPJ terora DAIŞ bin pê kir. Gelê Kurd ji terorê xelas kir. Ji ber vê yekê em dibêjin çi jinê Kurd hebe gerek YPJ xwedî derkeve. Çi dibe bera bibe. Îro heger em YPJ nebe îrada jin jî nebe. Ji ber îro jin gineyê parastin wê rastî gelek êrîşa were.